Ji 2015 me bi dest kar li vê projeyê kir, dewrî me bû proje û ji wê rojê heta roja îro kar û xebat berdewam e. Destpêkê piçûk bû, kar kêm bû, sê çar jina dest pê kir. Ema roja îro rastî kar û xebat daha bêhtir xwertir bûn, meztir bûn, pêşketin çêbûn. Carna dikê heta 80 heta 100 jinî cihê xwe li vir digirê, kar dikin. Ne tenê ji bo qezenca pere, ji bo kesayeta we, dielimin meslikekî. Niha gelek hevalê jin li vir hene, gihane asta pispora. Ji şînkatiyê fêhm dikin, ji genim fêhm dikin, ji sewaldarî fêhm dikin. Ji ber proje gelek cûrê wê hene, sewaldarî li vir heye, nêzî 1000 pezî li vir heye, darê fêkiya li vir hene, biyûtblastîk li vir hene, xidra enfaqa heye û xidra ji derve jî heye û çandiniya genim, nîsik, ca, çê cûrê genim şînkatî hebin li vir têne xwedîkirin. Dukan jî heye, tiştê desta jî li vir çêdibin wek ava bacana, wek ava îsota. Yanî kar bi hemû awayî li vir tê meşandin. Ji bo mentiqê jî rastî me xwest ji xwe hedefa me yekemîn peydakirina derfetê kar ji bo jin e. Gelek jin hene yanî ji mal nederketibûn. Gelek jin hene nikarin herin ji derveyî malê kar bikin. Ema li vir projê gelek ciha cihê xwe tê de girt yanî jin jî hene ji destpêka projê heta sala îsal jî dibêjin malê me ye, projeya me ye, me xwe tê de dîtiye yanî ji dev kar naqerihin. Ev cihê kêfxweşiyê ye ji bo me û ji bo mentiqê jî baş e yanî îhtiyacê mentiqê em pêk bênin çi xidra bê, çi berhemê pez bê, çi fêkî bê yanî em dixwazin ji bo mentiqa xwe jî her û her em ne mihtacî ji derve bên yan mihtacî me li sûka bê. Em li vir îhtiyacê mentiqa xwe em pêk bênin, ev ji bo me armanceke sereke ye rast. Niha ji xwe em haziriyê biyûtiblastîk dikin. Wek beşê sewaldarî jî niha çawa dibêjin dê kevine di merhela berhemê de yanî ducanî ne gerek destpêka zayînê bê piştî demekî. Haziriyê xidra payîzî em dikin. Xes, lehane, meştelê wa me hazir kirine ew jî kevine di erdê de ji bo werin te dît her werzekî salê şînkatiyê wê cuda ne. Yanî ev kar û xebatê niha dine meşandin em hazirtiyê vekirina dikanekî jî dikin. Ji ber berhemê vir jî herê dikanê yanî milet hemû bibînê belkî derfetê milet hemû nebê werin projê yanî ev e. Milê wê de jî perwerdê me jî hene ji bo va jina perwerdê îdeolojî nahiya fikrî ser parastina jin, mafê jin, azatiya jin, terz û uslûb yanî ev perwerdê îdeolojî kar re têne meşandin. جيت على المشروع هذا من سنة حوالي 2020. المشروع أعطانا فرص عمل للبنات كثيرة، يعني تحققت المساواة بين المرأة والرجل، يعني وجعلنا نشتغل بالزراعة، بزراعة البيوت بلاستيكية، زراعة أنفاق، زراعة ملوخية، يعني الخضرة الصيفية والشتوية، والحمد لله المشروع مو متوقف، يعني قاعد يساعد عالم كثيرة. صار يعني من لو من أول إذا قارناها ببداية أول ما جيت لي هسه صار في كثير تطورات، يعني صار في بيوت بلاستيكية أكثر، المشروع تطور أكبر، يعني أول ما جينا كانت شوالة واحدة تنزرع أنفاق برا، هسه صار 5 6 شوالات ينزرعن، يعني وعدد العمال زاد، إنه يعني قدم فرص عمل كثير عائلات، هسه إذا بنت تشتغل من هنا تساعد يمكن شي 10 15 شخص من بيت أهلها. الصراحة إنه أثر بطريقة شوي سلبية إنه على المنتوجات، لأنه درجة إنه الحرارة والرطوبة وهذه مرة تصير ترتفع حرارة مرة تنزل الحرارة، أثر على أثر على الزراعة، وزاد انقطاع الكهرباء كان له دور، يعني ما كان يساعد على الزراعة، بس الحمد لله يعني نجحت، مو بس مو مثل إنتاجها، يعني مثل إذا قارنتيها بالعام.